Demê tewe bi xêr û xweşî bin. Wekî li roja êkê ji heyva Remezanê me gotî hewe hin dît me got ev e çi zî Remezan xilas. Evro ev e ew gotin ev cih hat. Remezan berî çend delîveyeka evro yan jî sibahî li vî hînî em dibêjîn Remezanê karê xwe kir û ji nav me bar kir. Her wekî rojekê di nav me de nemay. Duhî bû demê me pisyar ji êk û du dikir niza sibahî Remezan e yan doz be. Paşî Remezan hat û dest pê kir. Sêyeka wê çû. Paşî bi nîvî bû û ev e evro xilas û nike em yê dibêjîn niza sibahî yan doz be Remezan dê bi dîmahî êt. Remezan çû û xatira xwe ji me xwest. Husa zî bêy me haş xwe hebitin heyva me bar kir. Ew heyva guhorîneka berçav e di ser û berê jîna me de kirî. Ev heyva me peymanê digel Xwedê tê de bestî ku em et wisa bîn wekî wî divêt, ne wekî me divêt. Ew heyva em tê de bûyne mêvanê Xwedê û li ser sifra merdîniya wî em amade bûyn. Ew heyva şev û rojê wê me bo îbadetî terxan kirîn. Heyva rojiyê û Quranê evro yan sibahî wekî me gotî diş nav me bar ket. Piştî sîh dersê di bin firehiyê nîşa me day. Û kanê çawa Remezan hosa zî xilas bêy me hajê hebit, wisa rojek dê êt jiyê me jî hemî dê xilas bit û em dibê ageh. Hingî dê bêjîn çi zî çû. Duhî bû demê ez ê biçîk. Roja şinî ez çûyme medresê. Roja min medrese bi dîmahî înay û qesta zankoyê kirî. Roja ez şinî teîn bûyim. Roja jiyê min bûye 30, 40, 50 çizî borîn. Rojê xweşiyê çûn û barê xwe yê giran hêla li ser milêt me, dadgel me bi hinêrte di qebrî de. Vê caberî rojêt me jî wekî rojêt vê heyvê biçin û me haşxune da delîveyekê digel xwe rawestîn û hisêba xwe bikeyn. Wekî roja yekê jî me gotî çerxa roja bo kesê naziviriteve û xwe li kesê jî nagirit. Şev diçit rêkê didete rojê û roj diçit da şev bêt. Û her du dêbêjî yê xardanê dikin da êk berî yadî raket. Erê carekê te gotiye xwe wan her duwa e bi vê xardana xwe divêt berî min raken vê ca da rabim karê xwe bikem û ez berî wan rakem. Mirovekî gote mirovekê çak û salih, weliyekê Xwedê, gotê şîretekî li min bike, nisîhetekî. Evî mirovê welî gotê, Tu baş bizane ku şev û roj yê karî li te diken, vêca tu karî tu wan de bike. Ev demê destnîşankirî yê Xwedê bo jiyê me dayî delîveyeke ewî daye me çî gava çû, çû. Nayê te dubarekirin. Vî mirovê eqildar Mirovê eqildar ew e yê nehêlitin ev delîveya henê ji qesta û bêfayde ji destê wî derkevit. Li serê Remezanê eger Xwedê perdeyê xeybê ji ber çavê te rakirba û te zanîba ku ev Remezane Remezana dîmahiyê ye ji jiyê te, halê te dayê çawa bit? Çend mirov li Remezana par hebûn di sax û saxlem û di xwedan hêz û şiyan bê êş paşî negehiştine vê Remezana ev sal e. Kîna bêjitin berî Remezaneka dî bêt em jî bi rêka wan de naçîn? Boçî hergav viyana mana ed vê dinyaya berwext de me bixapînit û xoşxoşka bidete ber dilê me, da me ji hişyarbûn û peşêmaniyê û tobê bidete paş û gîro biket? Ya em hemî dizanîn ew e ku mirin mêvanekê giran e, bê jivan û destîrî diêt. û gurzê kore ye. Kesê jêk cuda naket û dilê xwe jî bi kesê nasojit. Her pêgaveka em di jiyê xwe de dihavêjîn, em çendekê yê nêzîkî mirinê dibîn. Ev e min bi dest axiftina xwe kirî, ez û hîn pêkve pênc-şeş deqîqeyeka pitir nêzîkî mirinê bûyîn. Em yêt bo pêş ve diçîn, e li ser rêkeka dîmahiya wê ne diyar û mirinê xwe di rêka me de ya venîsayî. Û divêtin her biçî jî te pê xweş bit, te pê nexweş bit. Vêca pisyar li vêrê ev e ye. Erê êkiş me eger gehişte wî kendalî yê mirina wî çengêt xwe yêt reş li hinda vedayn û hêşta wî karê xwe nekirî û yê bê ageh halê wî dê çi bit? Êkiş me eger cihê xwe di qebirî de bi karê çak raneêxit û xweş nekirbitin cihê xwe halê wî dê çi bitin gava mirinê çeng çingilê wî girt û ew havête di wê çalê de? Werin da berê xwe bideyne dîmahiya vê dinyaya xwe. Ya em hemî pê ve et mehtel û hindekî ji me Xwedayê xwe sera ji bîr kirî. Kanê dîmahiya wê çi ye? Et dibêjin her û milyaketek ed ête hindavî mirova wê dibêjitin lîdû lîlmewt, wecme'û lîlfena, webnû lîlxerab. Milyaket gazî mirova diketin. Hîn bo mirinê eyalî zêde kin û bo hîn bo fenaê malî jî kom bikin û hîn bo kavilbûnê avahiya çêkin. Dinyaparêsa ev her sê armance hene û ewêt bi dinyayê hatîne xapandin bi van her sê rêkayêt hatîne di ser de birin. Eyal, mal û qesr û qusîr. Hindî eyale bo mirinê ye, ne bo te ye. Û mal bo kesê berî te nemaye da bo te bimînit. Û avahî, eger qesra Şeddadî û ehramêt Fîrewnî yê te bin, mala te ya dîmahiyê her dê qebrekê teng û tarî bit. Vêca ev e çi dinya ye Xwedê ji bîra te birî. Ev sale jî Remezan çû û bi çûna xwe du dersêt mezin nîşa me dan. Ya yekê ku zeman el xwe li kesê nagirit, hîviya e diçinit û mirinê diçînit. Û ya duwê ku divêtin em nehêlîn rojêt me ji dest me derkevin û bêfayde borin. Çunkî gava ew çûn û me bi xwe çi tê de nekir, em dê peşêman bîn, el wî demê peşêmanî çi faydeyî negehînte me. Êk ji me gava ber perê wî hate pêçan û mirovê wî bir da teslîmî axê bikin, hemî dê zivirin, dê wî hêline bi tenê êk tê nebit, dimîn telnik û bêştê Eb Xwedê ez te nahêlim, tu kî ve biçî ez dê digel te bim. Û ew êk karê wî ye, emelê wî ye yê ku wî ti dinyayê de kirî. Eger yê baş bit dê bo wî bite çavrohnî û eger yê xirab bit kovana dê lê zêde ket. Evro yan sibahî Remezan dê ji nav me bar ket. Piştî ku bûye şahid bo me hemiya li ser me. Vêca xweziya wî kesî yê rojiya wî el axretê ed êt û berevaniyê jê diket. Remezan çû. Vêca xweziya wî kesî yê et wê dersa mezin gehiştî ya Remezanê nîşadayî ku ew Xwedayê el Remezanê hêjayî parastinê her ew Xweda ye yê el her 11 heyvê dijî hejî parastinê. Remezan çû û xweziya wî kesî yê texsîrî tê de nekirî. Û pişt nedaye gaziya Xwedê. Ya Rebî, dua û hêviya me ji te ew e ku te ew îbadet qebîl kirbit yê me di vê heyvê de bo te kirî. Û te em ji wan dilxweşa hejmart bîn yê te di vê heyvê de ji agirî aza kirîn. Ya Rebî, tu taetê xwe li hemî demê di salê bi rizqê me bikey. Û tu me nekeye ji wan nezana Yê te li Remezanê bi tenê te diniyasin û qesta dergehê te dikin. Ya Rebî eger eve Remezana me ya dîmahiyê bitin tu me tê de aza ke. Û eger di ilmê te de hebitin ku em dê gehîne Remezaneka dijî tu bi xêr û xweşî û tenahî û bereket e bi ser me de bîne. Û heçî ebdîniya Remezanê dikir eve Remezan xilas. Û heçî ebdîniya Xwedayê Remezanê dikir. Xwedayê Remezanê piştî Remezanê jî her heye.